Amadebûnê berêz, em xêrhatina we yek bi yek dikin. Bi taybetî xêrhatina Mihemed Elî Bavê Nado, endamê Komîta me ya Pîrotbêriya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, berpirsê rêxistina Kampa Gorogoskê, Encûmena Niştîmaniya Sûrî, Koma me ya Narîn, kes û nasê Kampa Gorogoskê û endamê me yê Komîta Herêmî yê rêxistina Kampa Gorogoskê em xêrhatina we yek bi yek dikin. Îro em tev dervê dê civiyana. Wek rojeke îro 8 sal diburin ser terorkirina pakrewanê gotina heqiyê Bavê Ela. Ê ku 22 di du 2012 hate terorkirin ser destê komek çekdar ê dijî maf û netewa Kurdî. Wan ji wêya ku van karê xirab wê karibin hêza Kurdî bişkînin yan vîna Kurdî daxînin. Lê wan nedizanî ku hêza Kurda bi van karê çewt û xirab bilindtir dibe, vîna wa xwertir dibe û her sal di vê rojê de soz nû dibe û al bilind dibe û sirûda ey reqî bi hêz deng dide. Nesreddîn ev nav û deng, bavê Ela ser bilind. Kanî bavê Ela kanî, kanî doza Berzanî. Tu bûy, tu bûy Nesreddînê Egîd, bavê soz da û roj da û umîd. Hey Nesreddînê qehreman, ya serhildan û ya neman. Roja ku tu bûy şehîd, badkirin roj da û umîd. Badkirin, ya bo, ya bo. Kurdistan tev dera bû. Me got dinya xira bû, me got malik xera bû. Lê me xem nexwar û me hem nexwar. Ji ber tu kes li mala nema. Û soza diba kir, ya bo, ya bo. Çiya hejiya ji dengê wê û dil heliya ji hesrê wê. Lê Kurdistan ji bîr nake tu car xwîna bavê wê, tu car xwîna bavê wê. Û Kurdistanê ji dengê xwe ra kir. Êdî bes e bindestî. Heya kengî hûn ê bimînin ew dara şikestî. Ma ne bes e şaştî. Gelê Kurd tev de rabin, rabin bakin azadî. Û tu car nabê azadî, bê hêsir û bê girî. Û tu car xweş nabe jiyan, bê kuştin û bê zindan, bê kuştin û bê zindan. Niha hûn û gotina Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji layên Hemed Elî Bavêna do endamê Komîta me ya Polîtbûroya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ferm bike mamoste. Amadebûyên berêz, Encûmenê Niştîmanî Kurd, kesayetiyên serbixwe, partiyên siyasî, her kesek li vê dirê amade. Navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya em xêrhatina hewayên hêja tevayî dikin. Ser vê rojê vê wefadariya hewe hemiya ser xwîna şehîda, ser şehîd û bakrewanên Kurda em xêrhatina hewa tevayî dikin. Îro salvegera heştemîn ya bakrewan mêr û mêrxas endamê serkirdayetiya Partî Demokrat Kurdistan Sûriya, endamê mekteba siyasî, şehîdê gotina rastiyê şehîd Nesreddîn Birhê. Îro salvegera heştemîn em amade ne ji bo em wê rojê li bîr xwe bibînin ew xem û ew nexweşiyê ku em têr derbas dibin di vê rojê de terorkirina şehîd Nesreddîn şehîdê gotina rastiyê ser destê grûpek Grûpa Xedr û Xiyanetê destekên rijêm roja 13 meha Şibatê giyanê wî pak û paqij dane ber gula. Ji bo xizmeta dijmin bikin lê ewa nizanîn ku miletek. Li ser rêbaza pîroz, rêbaza Berzaniyê Nemir, tu cara tîrorê û tîrorkirinê naçime û naşike wê ber xwe bidin ta azadiyê. Amadebûyên berêz Şehîd Nesreddîn wekû kesayetîk navdar li deverê nav tevayî Kurda de, di nav tevgera siyasî Kurdî, di nav xelkên Kurdistana Rojava her wiha ser astê Kurdistanê ji binemalek welatparêz, kurdperwer, niştîmanperwer hatibû firşkirin ser rêbaza Barzaniyê Nemir. Hemî dibistana hate berxwedan, dibistana Barzaniyê Nemir de her wiha xwendina xwe li ser astê amadekarî û li ser derçoyê peymana Eltrîk derçoyê bajarê bi dibistana Dêrezorê. Amadebûyên hêja. Heval Nesreddîn Birhik şehîdê gotina rastiyê hatibû naskirin deverê wek kesek navdar li ser hemî asta çi astên siyasî çi astên niştîmanperwerî. Hewldana xwe dikir li ser xeta rêbazê. Li ser astê siyasî li ber çavê we hemiya li hemî gund û bajarên Kurdistana Rojava Şehîd Nesreddîn li ber xwe da xeta rêbazê, nehcê rêbazê çopan di nav xelk û deverên Kurdistana Rojava de. Her wiha li ser astê civakî, Şehîd Nesreddîn hatibû naskirin, hemî nexweşî û astengiyê di menteqê de, nakokê navbera Kurda bi xwe de, navbera Kurda û xelkên Ereb de herdem yê levhatinê bû, ew pirsgirêkên navbera xelkên deverê di warên civakî de herdem yê levhatinê bû. Hatibû naskirin Şehîd Nesreddîn Birhik Bavê Ela ser arsê kurdewatiyê, kurdewariyê jiyana xwe terxan kir ji bo mafê rewayê gelê Kurd. Ji ber wê evan kesa, evan xeraba ke bi erzanî xizmeta dijmin kirin, xwestin tîrorkirina rêbaza pîroz biriya Şehîd Nesreddîn û biriya serkirdên Partî Demokrat Kurdistan Sûriya û her kesekî dilsoz di Kurdistana Rojava de. Lê belê em ji we re dibêjin hûn di xewn û xeyala de dijîn. Hûn nikarin rêbazek sedsala li ber xwe dayê hemî rijêmên deverê hewl dane ku vê rêbazê binpêk bikin. Nikarîne. Madem yê wek Şehîd Nesreddîn Bavê Ela di nêv Part Demokrat Kurdistan Sûriya de hene, hûn û destekên rijêma hûn nikarin vê rêbazê binpê bikin. Ji ber wê em dibêjin evan kesa mebesta wa rêbaza pîrozî, mebesta wa proja netewî bû, mebesta wa karê kurdayetiyê bû. Ji lewra em ji we re dibêjin her sal vê wek vê rojê û hemî dema jî em dibêjin hûn ê nikaribin vê projeyê binpêk bikin. Amadebûyên berêz Şehîd Nesreddîn serhildana 12 Adarê de we hemiya dît, we dengê wi dît li hemî bajar û gundên Kurda Sîmenyara de û xwepêşandana herdem li refa pêş de bû. Bi dengek bilind bat kir, digot em wek proje netewî em yê avakirinê ne. Dengê wî hatiye tomarkirin wê bimînin dîrokê de. Em yê avakirinê ne bat kir milet û xelkê hemiyê ji bo êkrêziyê, ji bo avakirin û parastina xelkên deverê, ji bo nehêle dever binpêk bibe. Tev biçin. Ji wê yekê herdem bat kir em dawa mafê rewayê xwe dikin, mafê rewayê gelê Kurd yê rewa dikin. Em nehatine ji bo dezgeh û damê dezgehên hikûmî, dezgehên xedemî em bihêlin wek û xelkên xirab dixwestin gunehbariyê û tawanbariyê bêxistikira Kurda de. Lê her wiha Şehîd Nesreddîn li hemî civata û di hemî pêşandana de da naskirin em wekû Kurd, wekû rêbaza Barzanî em parastina gelê xwe dikin ji xeletiya û şaşiya. Ji ber wê yekê evan kesa vê gropa xedr û xiyanetê hevalê Şehîd Nesreddîn tîror kirin. Lê em dibêjin çend ew hewldane wê nikarin wa muhawilat û hewldanê wa wê nikarin Kurda projeya netewî ya Kurdî pê bê bikin. Pakrewanê vê rêça pak û dirist, pakrewanê rêça dîmuqratiyê, bavê Ela, serfiraz û serbilind, pakrewanê her gotina heqiyê. Hey dilêrê pir leheng û qehreman, pêşewayê her endamê partiyê, serkirdê pakrewanê rûmetê, pakrewanê rêbaza Barzaniyê. Nahûn û Koma Narîn û stranekî. Kerem kin. Gotina malbata Pakrewan Nisredîn Bavê Ela ber kerem ke. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bi navê malbata Şehîd Nisreddîn Birhik, gelê hevala û gelê miletê hêja û birûmet, hûn hemû ser sera û ser çava hatin. Gelê hevalê Rêbaza Berzanî, weke hûn dizanin, Şehîd Nisreddîn Birhik ne şehîdê malbata xwe bû, Şehîd Nisreddîn şehîdê hizba xwe bû, şehîdê Rêbaza Berzaniyê nemir bû, şehîdê gotina rastiyê bû. Bavê Ela ji medresa Berzaniyetê firşik bûbû û li ser rîbazek pîroz û paqij jiyana xwe derbas dikir. Wî ti care qebûl nedikir ku tehdarî û zilmitî li ser hevalî wî yê kurd bête kirin. Bavê Ela her timî di pêşiya dijmin de bû. Ji gotina xwe ya rastî nedivegerha. Bavê Ela xwedî mebde bû, însanekî munadil bû, eşqî heval û miletê xwe bû, heta bi ereba û fila îhtîramek bo yê hebû. Lê bes heyf û mixabin ku însanekî wekî bavê Ela werê şehîdkirin li ser destê însanê kurd, li ser destê dijminê qetiya kurdî, li ser destê zilamê hikûmeta Be'es, li ser destê ku Efrîn firoştin bi arzanî, li ser destê ku Himêdiyê Deham kirine serok, li ser destê ku hemû hêzê eskerî li dinyayê qebûl dike illa hêza Pêşmergê Rojava, li ser destê PYD'ê. Gelê hevala bi rastî wek welleh ku hûn dizanin, Ku PYD'ê zanîba ku ev qehevalê bavê Ela û dostî wî wê her sal weke îro bi hevane hevdu wa ti care bavê Ela şehîd nedikirin û bila dijmin qet zanîbê em hemû bavê Ela ne û partiyayê hemû xwediyê gotina rastî ye. Em sond dixwin bi xwîna bavê Ela em ji dev karê xwe yê kurdî neberdin û em li ser rêbaza wî bin, rêbaza Berzaniyê nemir û em li pişta serokê xwe bin, serokê hêja, Serok Mesûd Berzanî. Dîsa bi navê malbata Şehîd Nusreddîn Birhik hûn hemû ser sera û ser çava hatin û em spasiya çi kesekî îro bi me re salvegere bavê Elayê 80 gotinin bîra xwe çi li Rojava û çi li Kurdistanê û çi li Ewropa. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Mesûd Barzanî. Na hûn û koma narîn û stranekî kerem kin. Şehîd û pakrewane can fîdayî berxwedane Şehîd û pakrewane can fîdayî berxwedane Hêza dest û milane bo me jîn û jiyane Hêza dest û milane bo me jîn û jiyane Ey şehîd ey şehîd ey şehîd Nesredîn Ey şehîd, ey şehîd, ey şehîd Nesredîn. Ey şêrê welatê min pîroziya xelka min Ey şêrê welatê min pîroziya xelka min Dilpakiya gelê min tu me jî û zimanê min Dilpakiya gelê min tu me jî û zimanê min Ey şehîd, ey şehîd, ey şehîd Nesredîn Ey şehîd, ey şehîd, ey şehîd Nesredîn. Tu saxî tu namirî çira te ve namirî Tu saxî tu namirî çira te ve namirî Ji dijmin bihêsirî berf û ba û agirî Ji dijmin bihêsirî berf û ba û agirî Ey şehîd ey şehîd ey şehîd Nesredîn Ey şehîd ey şehîd ey şehîd Nesredîn. Ey dijminê şêt û rûreş, ma qey hêt û te ma qey hêt û tê negihiştî? Go, Netewa kurdî ti carî winda nabe. Hey dijminê şêt û rûreş, ma qey hêt û te negihiştî? Go, Her jineke kurd pak rewane di malbata xwe de perwerde dike leheng û qehreman e. Ma qey hêt û tê negihiştî? Go, Gelê kurd ti car nayê windakirin van karê çewt û xirab. Ma qey hêt û tê negihiştî? Go, Miletê kurd. Ji Cizîrê Şêx Seîdê Pîra ma. Ji Hewlêrê Ferêz û Herîrî ma. Ji Xaniqî Leyla keça Kurdî ma. Ji Helebça zarokê serdesta ma. Ji Mehabadê şehîdê çavçira ma. Ji Amûdê sînema şewitî ma. Ji Hesica komkujiya Newrozê ma. Ji Çelexa Nesredîn bavê Ela ma. Heta bêjin, heta bêjin, her wê hebin, namirin, şehîd namirin, şehîd taca serîna, şehîd taca serîna. Zengilê azadiyê hişyar bike gelê me, Herika vaka aştiyê di şahiya dilê me, Partiya me pir wiha divê jînê reşa me, Ser sera û herdu çava gula Barzanî da me, gula Barzanî da me. Bi serfirazî bêja bi qelen ez wiha me, Li nav şara kuşkulim Dijminê xwînbeja me, we xaka şîrbiharim, agirê şoreşa me, weka hevî nîşana hêviya bindesta me, hevgirtî dara min e, bi azadiyê re me, soda xwe gorî min kir, silav bo şehîda me, evîna bav û kala, soxte xîz û xorta me, bijî demhêla partî, behsa tu serokê me, bijî demhêla partî, behsa tu serokê me. Saeta we teze be. Na hûn û filma kurdekî ser jiyana pakrewan Bavê Ela ber kerem kin. Sîleh tê helê nake. Sîleh her nexweşiyê zêdetir dike, her dilêşayiyê zêdetir dike. Em jî vê dibêjin. Ya dîtir herdem jî ku hûn hevdu rûnê ewa rast e. Bi van baweriyan pakrewanê gotina rastiyê tevlî şoreşa Sûriyê bû ta ku hate terorkirin. Pakrewan Nesredîn Birhik Bavê Ela li gundê Kevrê Tena yê ser bi devera Aryan ve li Rojavayê Kurdistanê sala 1960 ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe kir, piştre xwendina xwe ya qonaxa amadehî li bajarokê Çilaxa bi dawî anî da ku berê xwe bide parêzgeha Hesekê qonaxa.